Jixwe têkildarî rewşa Helebê Hêvîn Silêman Hevseroka Giştî ya Meclisa Taxê Şêmqsûd û Eşrefiyê ji Helebê beşdar bibe. Hêvîn dema te xweş be, jixwe me anî jî ser ekranê xwe ku pirsgirêkên aborî û yên bazirganiyê derketin in. Gelo dikare ji me re bêje rewşa Helebê Taxê Şêmqsûd û Eşrefiyê di aliyê aborî û bazirganiyê de di çi qonaxê de derbas dibin kerem bike. Şevbaş ji bo we spas dikim ji bo tevlîbînê. Bi rastî her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ev di 25ê em dibên Eylûlê de û heta niha yanê zêdetirî çar meh bîn dûrpêçekî zêdetir pir giran li ser her du taxe hatiye meşandin. Yanê siyasetekî dûrpêçê mumenhec li ser taxê tê meşandin piştî Êrişê ku hûv di şeşê Oktobarê de çêbûye, her wiha dixwazin siyaseta birçûbûnê li ser vê gelî bidin meşandin. Yanê ev jî hedef yek e, hikûmeta veguhêz yanê vê siyasetê niha bi rê ve dibe. Her wiha girtina riya Dêrhafêrê bêtir yanê qutbîna sûtemeniyê, em bibên nederbaskirina sûtemeniyê hundir taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi xwe re yanê bi rastî karîsekî însanî yanê derxistî pêş ji ber hemû kar û xebat û em bibên hemû pêdiviyên jiyanî ê gel yanê bi riya sûtemeniyê yanê pêk tê tê meşandin. Her wiha aletrîk e, meşfe ne, em bibên firine ne, em bibên Werşet in ê ku gel ji bo jiyana xwe tê de kar dike, xebat dike, ji bo jiyana xwe yê rojane yanê pêdiviyên xwe pêk bîne. Bi rastî ev li ser giştî yanê hatiye tesîra wê hatiye çêkirin. Yanê bi rastî gelê her du taxa astengekî mezin jiyan dikin ji bo pêdiviyên xwe yê jiyanî. Her wiha rewşa zivistanê zehmetî hîne zêdetir bû yanê barê vê rêveberiyê jî hîne zêde girantir bûye yanê hedef jê jî ev carekî din yanê hikûmeta vewgê dixwaze gel li hember vê rêveberiyê rake ama dixwaze siyaseta em bibên birçîbûnê ji bo vê gelî yanê teslîm bike bêtir dixwaze vê bide pêş lê ama Mixabin yanê ev gel jî bi rastî gelê me gelekî girêdayî ye. Ji ber wê jî yanê siyaseta wan ê ku li ser me vê rêveberiyê tê meşandin yanê hatiye naskirin piştî ew êrişê ku çêbûye. Her wiha di herêmên hikûmeta veguhêz de yanê qetil'amê ku tê çêkirin ne istiqrarî ne aramî Her wiha zehmetiyê gulûderê jî tê jiyankirin yanê gel di vê rewşê baş nas kiriye lê gel ti carî teslîm nabe. Ji bê ji bo wê jî yanê bi rastî yanê pêdiviyên gel wekû rêveberiyê jî yanê em mecbûr ne vê miletî jî yanê em bi rê ve bibin lê her wiha tiştê û derfetê ku destê vê rêveberiyê de jî yanê hetanî ciyekî îmkaniyetê me çêdibin yanê. Em dibêjin yanê di ezmeta di ezemeta de hinekî ticarê ezmê jî derdikevin pêş, bihabûn derdikeve pêş, mode yanê di sûkê de kêm dibin, biha dibin, her wiha ev jî derdikeve pêş lê ama hetanî îmkaniyetê ku destê vê rêveberiyê de ku kênibe yanê pêdiviyên gel yanê hetanî îmkanê wê tê derxistin temîn bike lê ama mixabin tiştê ku girêdayî sûtemeniyê bi taybet Di rewşê zivistanê de pêdiviyên milet heta niha muxasasatê xwe ê zivistanê yanê negirtine. Heta niha her kîjan malê yanê sobetê de tune ne. Bi rastî yanê ev jî ji bo me yanê êşikî mezin e yanê. Ji bo wê jî yanê niha di sûkê de gel rojane jiyana xwe normal derbas dike yanê ser hinek madeyên xwarinê em bibên kirîn û firotan, dîkan, tiştên wisa jiyana xwe bi rê ve dibin, em bibên yanê 14 sal ev hîsar û ev dûrpêçê giran li ser taxê her du taxa tê meşandin ne tiştekî nû ye. Ji ber tecrîba me çêbûye di vê her du taxa de tecrûbê me ye ku em di ezemeta de em bibên di dûrpêçê ku giran li ser me de hatî meşandin 14 sal me xwe bi rê ve biriye. Ji ber wê jî yanê em ti carî teslîm Belê nabin hêvîn yanê. em Ev peyama siyaseta teslîmkirinê tê meşandin li ser vê peyama gelê. dehê Adarê jî hebû û yekê Nîsanê. Yanî mirov dikare bêje ino hikûmeta veguhêz nahêl ev her du peyam bi cih werin. Sedema vê çi ye? Bi rastî ev hevpeymana yekê Nîsanê ê ku hevpeymana dihê Azarê yanê derket ev jî ji wê yanê ew xalekî sereke bî ji bo taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Bi rastî ev hevpeyman yanê riyê çareseriyê bî, riyê ku em wekû biratî û wekû Sûrî bi hev re ku em jiyan bikin, hev rê werin vekirin, gel serbest riya xwe de em bibên kar û îşê xwe, xebata xwe normal were meşandin, ti te'dil ser vê gelî netê ferdkirin. Lê em mixabin em dibînin di riyên mebera de, di der di hundir tax derdûrî taxê de, derveyî taxê Welatiyên me ciwan tên girtin, telîfonê wan tên şopandin, rimûzên kurdî heger di telîfonê wan de hebin tên girtin. Bi rastî astengîk li ser gelê me tê çêkirin. Dervayî taxê pir yanê terk yanê pir di bin hicetên cûrbecûr de welatî tên girtin heta niha tên girtin rast e. Lê ev di hundir hevpeymana yekê Nîsanê de gerek ti tade li welatiya netê çêkirin. Gerek milet serbest derkeve tax, dervayî taxê, derbazî hundirî taxê bibe. Her wiha ji Helebê heyanî Bakurjilatê Sûriyê riya Dêrhafirê welatî yanê ti yanê tade li ser vê welatîna netê çêkirin. Wekû mukewînên Sûrî, wekû welatiyên Sûrî em bi hev re jiyan bikin, jiyanekî hevbeş em bi rê ve bibin. Yanî hemû bendên îtîfaqiya yekê Nîsanê û dehê Azarê bi rastî pêk nehatin, bi temamî pêk nehatin. Lê em bi girîngiyê didin vê îtîfaqiyê ku hev îtîfaqiye dewam bike û em pir yanê tekez dikin û em vê îtîfaqiyê bi ser xînin. Lê ruxmî ostengiyê hene, ruxmî dûrpêçê ku heye ser taxê siyaseta dûrpêçê yanê tê meşandin. Lê em îsrar dikin ku em vê îtîfaqiyê bi ser xînin ji ber Mesleheta gelê Sûriyê di vê îtîfaqiyê de ye. Çareseriya pirs aloziyê ku em dikişînin, hîsarê ku heye, aloziyê ku heye di tevahî Sûriyê de bi riyê îtîfaqa dehê Azarê her wiha yekê Nîsanê ji bo Helebê û Efrînê ji bo were çareserkirin em ê tekez bikin vê îtîfaqiyê bi ser xînin. Bi rastî yanê heya niha hevdîtin qut nebîne yanê Em dixwazin yanê hevdîtin her wiha her wext yanê were çêkirin, em hevdîtina bidin çêkirin. Ev aloziyê heye em bi hevdu re bi diyalog yanê nîqaş bikin, çareser bikin. Lê mixabin destên derva jî hene, hinek cîhetên etrafên hene dixwazin yanê vê îtîfaqiyê bi binxînin. Her wiha bi êrişê nikanîn yanê ev her du tax bi bin kontrolê xwe kirin lê her wiha dixwazin him zehmetî zextê li ser vê îtîfaqiyê bikin û her wiha siyaseta dûrpêçê ku niha heta niha tê meşandin jî yanê dewam dike bi rastî yanê lê dîsa jî em dibên em ti carî em ê teslîm nebin û ji bo îtîfaqiya yekê Nîsanê jî em ê îsrar bikin ku bi ser xînin bi diyalogekî demokratîk ji bo Sûriyekî teedûdî, ji bo giştî Sûriyê em wekû pêkhateyên Sûriyê Kurd û Ereb bi hev re em bi biratî jiyan bikin, em vê Sûriyê bi hev re bi rêva bibin, bi aramiyê di aramiyê de jiyan bikin. Ev hedef yanê carekî din sîqetekî di nava hemû pêkhateyê de were çêkirin. Ji mijarê sîqetê pir girîng e ku em bi sîqet nêzîkî hev bibin, em bi rengekî teşerûkî, diyalog em bi hev re vê aloziyê çareser bikin. Hêviyê me ev in e û ji bo vê jî em tekoşîn dikin ku em bi ser xînin vê îtîfaqiyê. Her wiha zehmetiyê dûrpêçê jî bi riyê û aliyê em bibên hevdîtin û îtîfaqa yekê Nîsanê û dehê girêdayî dehê Azarê. Bi rastî em dibînin yanê rewşa Sûriyê giştî yanê aloziyek tê jiyan, xetimandinek di siyaseta Sûriyê de heta niha tê jiyankirin. Hin ti dere ti deriyê çareseriyê ji bo Sûriyê hîne nehatiye dîtin. Ema tenê li ser erdê niha îtîfaqa dehê Azarê heye. Ev jî ji mesleheta gelê Sûriyê tevahî ye ku hemû pêkhateyên Sûriyê di îtîfaqa dehê Azarê de her wiha yanê mafê wan were parastin, di welatekî rûmet de bi hev re were jiyankirin. Ev hedef û armancê îtîfaqiya dehê Azarê û yekê Nîsanê bi rastî serxistina vê îtîfaqiyê serkeftinekî pir mezin e. Her wiha tekoşîn wê ji bo wê jî dewam bike. Hêvîn Silêman, Hevseroka Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tu bû mêvana min, em te spas dikin. Spas ji bo we, pê xweş bû. Spas.